Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu vesselamu ala hayri halqihi Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ve etbaihi ecmaîn. Gelî cemaatê roja we meha we pîroz û mubarek be înşallah teala. Gelî Musulmana di suhbeta xwe ya îro de ji we re ji Sûreyê Beqere ayeta 259 înşallah teala ez ê bixweynim, mane bikim, tefsîr bikim. Gelî Musulmana Qur'ana pîroz sê meselê muhîm digire dest. Yanî meriv kare bibêje Sêyeka Quranê tewhîd e. Yanî behsa hebûna Xwedê, yekîtiya Xwedê û alema axiretê, hesab, sual, heşr, mîzan. Ji siseya yekê Quranê sêyeka Quranê jî îbaretê ji qisan e. Yanî serpêhatinê ummetê beriya me û pêxemberê beriya pêxemberê me minasebeta wan a bi ummetê wan re û ew qewmê berê bela û musîbetê ku hatine serê wan Xwedayê Teala ji me re dibêje ku ji bo em ji xwe re ders û îbret jê bigirin û sêyeka Quranê jî îbaretê ji exlaq û îbadet e. Gelê Musulmana Xwedayê Teala di Qur'ana pîroz de pir behsa qewmê Benû Îsraîl dike. Minasebeta wan a bi pêxemberê wan re, îsyaniya wan a li qarşî pêxemberê wan, derketina wan a ji rêya heq, derxistina wan a fitne û fesadiyê li ser rûyê erdê, Xwedayê Teala carna hinik zalima bi hinik zalimê din çawa teedîb kiriye, Xwedayê Teala ji me re behs dike. De ka em ayeta xwe bixweynin û em ê dawiyê têkevin îzahata wê. Eûzû billahî mineşşeytanirracîm Bismillahirrahmanirrahîm. Xwedayê Teala dibê Ew kellezî merre ala qeryetîn ve hiye xawiyetun ala urûşiha. Ya Muhammed, ya Hebîbê min, qey te nedît, qey te nebihîst, weka mînaka wî kesê ku derbas bû di wî bajarê ku ew bajar hilweşiyabû, xera bûbû bi ser dîwarê xwe de. Qale ew meriv got, Enna yuhyi hadihillahu ba'de mewtiha. Gava ku li wî bajarê xeraber hên got gelo ka wê Xwedê çawa vî bajarê hanêka tekrar sax ke, tekrar rake ser niga. Feamatehullahu mî'ete amîn, Xwedayê Teala sed salî li wirê wî mirand, ruhê wî qebd kir, thumme be'ethehu, dawiyê Xwedayê Teala wî hişyar kir, wî rakir. Qale kem lebîthe, Xwedayê Teala jê re got tu çiqa mayî? Qale lebîthu yewmen ew ba'de yewmin, got wela rokî we xwe te ji rokî hindiktir. Qale Xwedayê Teala jê re got, Bel lebîste mî'ete amîn, got belkî tu sed salî mirî mayî. Fenzur îlâ te'amîke we şerabîke, Xwedayê Teala got ka li xwarin û vexwarina xwe birêne, lem yetesenneh, mêze kir her wekî ku qet sal û zeman di ser re derbas nebûye û te'ma wî jî xera nebûye. Xwedayê Teala got, Wenzur îlâ hîmarîke, got deka îcar li kera xwe mêze ke. We lînec'aleke ayeten linnas, Xwedayê Teala got em dixwazin em ê te têxin ayet û mucîze ji însana re. Wenzur îlel îzamî keyfe nunşizuha, Xwedayê Teala got ka li wan hestiya birêne, em çawa wan hestiya ji mekanê wî radikin û em tînin ser hev. Thumme neksuha lehma, em çawa dawiyê goşt li wan hestiya dikin. Felemma tebeyyene, gava ku vê mucîza mezin eyan beyan li ber çavê wî çêbû, qale got e'lemû, got ez dizanim ennellahe ala kulli şey'in qedîr, ku hêz û quweta Xwedê li ser her tiştî heye. Gelê misilmana bi mealê bi tenê birine ez bawer we pir tiştî fehm nekirine wer. Yanî min meala ayetê xwend. Îhtîyaciya ayetê Quranê bi tefsîrê heye, bi. Îzahê heye, gere meriv vê ayetê veke, ev hadîse çi bû? Gelê Musulmanan, qewmê Benû Îsraîl di zemanê Hezretî Uzeyr ala nebîna we aleyhîsselam, yanî Quran navan nade, Quran mekana te'yîn nake, Quran tarîxa bellî nake. Ji me re muhîm ew e ku em ê çi ders û îbret jê bigirin gelê musulmanan. Deyîce li ber wî hewayî em pir nakevin teferruatê îxtîlafatê ku li tefsîra de hene. Gelê musulmana qewmê Benû Îsraîl hinek alim dibên Hezretî Hîsqîl bîye, hinek dibêjin Hezretî Îlya bîye veya Ermîya bîye veya xwe te Hezretî Uzeyr bîye. En delîla quwetlî di wextê Hezretî Uzeyr ela nebîna we aleyhîsselam da. Dîsa qewmê Benû Îsraîl gelê musulmana ji rê derketibû. Fitne û fesadiyê çêdikirin. Terka gotinê pêxembera kiribûn. Pêxemberê Xwedê digot tewbe bikin, vegerin bal dînê Xwedê ve, wê Xwedayê Teala di vê dinyayê de wê we bide ezabê, di axretê de jî ezabê Xwedê dijwar e. Vana guhê xwe nedidan pêxemberê Xwedê. Gelê misilmanan dibê di wî zemanê de bajarê Qudsê bajarekî têr û tije bû, zengîn bû, avî wî, darî wî, bax û baxçeyî wî, bostanê wî, çarşî û siqaqê wî bajarekî pir xweş bû. Li gorî wê esrê gelek jî bi pêş ve çûbû. Dibê îca Buxtunnesrê Babîlî heye, Buxtunnesrê Babîlî dibê şes ordîkî jimara wan 600,000 gelî musulman. 600,000 li gorî wî zemanî reqemeka pir pir mezin bû. Weka refê kuliya dora Qudsê dorpêç kirin. Dîsa dibê Pêxemberê Xwedê ji wî qewmê Benû Îsraîl re got, Ku ji xwe re vegerin bal Xwedê ve, ji xwe re tobe bikin, belkî Xwedayê Teala van zalimê hanêka ji ser me rake, eyb e eyb e, vana ketine xefletê, ketine fisq û ficûrê. Nîhayet gelê misilmana ez serê we pir neyşînim, Buxtunnesrê Babilî bi vê ordiya bi quwet gelê misilmana hicûmê ser Qudsê kir. Hicûmê ser Qudsê kir, tiştekî wisa anî serê bajarê Qudsê dibê kevir li ser kevir neyşt gelê misilmana. Ji sêyeka miletê Qudsê ji siseya yekî wî di şûr de derbas kir, qetlîamekî mezin kir. Ji siseya yekî wî jî esîr girt, pîrek û zaroka kir kole û cariye û ji siseya yekî wî jî dest û nigê wan qeyd û zincîra xist û wan ber bi bajarê Babîlê re bi xwe re bir. Heta dibê emrê Buxtunnesrê Babîlî emrê eskerê xwe kir ku hûn ê mîxferê xwe mîxfer, mîferê ku didin serê xwe, hûn ê tije xwelî kin û ew Mescidul Eqsayê ku kaf û yekûn kiribûn, yeksan kiribûn, bi erdê ve dûz kiribûn û xweliyê rêdinê dibê weka tepekî, weka çiyakî jê çêbû. Gelê misilmanan. Çi qasa Încîl, Tewrat, Tewrat kitaba Xwedê ku ji Hezretî Mûsa re şandibû, çi qat nusxeyê Tewratê hebûn tev şewitandin. Gelê misilmanan tiştekî wisa anîn serê bajarê Qudsê, Kirin memleketekî xerabe. Çi qasa dar û ber û avayî wî hebûn tev şewitandin. Çi qasa xanî û dikanên wan hebûn, çarşî û siqaqên wan hebûn tev xera kirin. Ji însana jî xalî kirin gelê Sûra. Însan jî tê de nebûn. Ji siseya yekê wî kuştin, ji siseya yekê wî pîrek û zarokên wan kirin cariye û vanê mayî jî qeyd û zincîra li dest û nigê wan xistin û dan pêşiya esker û berê wan dan bajarê Babîlê. Gelî Müslümana vêya ne çêroka ha vêya Quran dibêje, kelamê Xwedê, Sûreyê Beqere ayeta 259. Gelî Müslümana wan birin, Hezretî Uzeyr bi xwe jî esîr bû di nava wan esîra de. Li bajarê Babîlê eger çend sal esîr ma Xwedê zane, Rokî firseta xwedî û tekrar ber bi bajarê Qudsê de çû. Tabî Hezretî Uzeyr wan esîr girtibûn biribûn nedîtibû ku çi hatiye serê Qudsê. Bi çavê xwe wê çavê nedîtibû. Îca Qur'ana pîroz behsa ku Hezretî Uzeyr çavî bajarê dike ve behsa wî dike. Lê ji ayeta ku min serê ewil ji we re xwend ez ê îja ana ji we re berfireyî ez ê vekim, Xwedê Teala behsa wî dike. Dibê Hezretî Uzeyr ela nebîna we eleyhîsselam dibê li kera xwe siwar bû. Di wî esnayî de dibê hinek hêjîr pê re hebûn, hêjîrê teze û hinek tirî û hinek jî ji esîra tirî pê re bû. Tedî gava însanekî here rêwîtîkî gerek pê re xwarinayî filanî wî hebe. Dibê Hezretî Uzeyr gava ku tê qarşî Qudsê û Qudsê dirêne. A Xwedê Teala behsa vê hadisê dike. Xwedayê Teala got, Ew kellezî merre ala qeryetîn wehiye xawiyetun ala urûşiha. Weka ey Xweda vê hadisê ji pêxemberê me re dibêje. Xwedayê Teala vê hadisa ku bi serê Qudsê de hatiye, Xwedayê Teala ji pêxemberê me re dibê. Ya Muhammed dibê, qey te nebihîst, qey tu nizanî ev hadise weka mînaka, weka mîsala wî merivê ku Derbas bû bi ser wî bajarê ku ew bajar hatibû hilweşandin, bi ser temel û esas û dîwarê xwe de hatibû xerakirinê. Hezretî Uzeyr gawa ku li bajar dirêne, wî bajarê hanêka tev xerab ye, bînayî wî, avayî wî, xan û banî wî, dikan û çarşiyê wî, av û şelalê wî, bax û bostanê wî, tiştek nemaye, biye xerabe û duman jê dere. Hezretî Uzeyr selamullahî aleyh hew xwe girt, Qale enna yuhyî hâzihillahu ba'de mewtiha. Gava li wî bajarê rihên got ka ew ê çawa Xwedê Teala vî bajarê hanê ka tekrar sax bike. Gelo ro heye ku ev vî bajarê were ser kewn û fesala xwe ya berê? Yanî di vira de gelê misilmanan tiştekî ji we re bêjim. Pêxemberê Xwedê ne ku di hêz û qudreta Xwedê de di şubhê de bû, lê belê dixwest rokî beriya rokî zû bibîne. Hezretî Îbrahîm jî ma negotibû, Allahümme erinî keyfe tuhîl mewta. Hezretî Îbrahîm got, Ya Rabbî ka te şînê min bidî, tu miriya çawa sax dikî? Xwedayê Teala got, Ewelem tu'mîn? Got, Ya Îbrahîm qey tu bawer nakî ku ez karim miriya sax bikim? Hezretî Îbrahîm got, Bela welakin liyetmeinne qelbî. Got, Ya Rabbê Mola ez bawer dikim tu karî miriya sax bikî, lê ji bo ku qelbê min tam mutmeîn bibe. Hezretî Mûsa ala nebîna we aleyhîsselam negot, Ya Rabbî tu xwe nîşanê min bidî ez dixwazim te bibînim. Xwedayê Teala got, Ya Mûsa tu min nikarî min bibînî. Got, Ka ez ê xwe şînê çiya dim tu li çiya birêne. Gava ku Hezretî Mûsa Xwedayê Teala xwe tecellî kir ji çiya re, he, çiya piran parçe bû, Hezretî Mûsa jî bayilmiş ket. Hezretî Uzeyr jî di vira de gava ku çav wî bajarê xerabe ket, ew bajarê ku wêran bûye, ev perîşaniya ku hate serê wî, got gelo ka wê Xwedê çawa vî bajarî tekrar sax bike, gelo wê were ser kewn û fesala xwe ya berê? Divê gava ku wisa got, gel misilmanan, Feamatahullahu, Xwedayê Teala Ezze we Celle li wirê wî mirand rihê wî stend. Mî'ete amin, Xwedê Teala dibê 100 sal. Gelî misilmanan, ew Xwedayê Teala Ezze we Celle gava ku bernamekî, programekî çêdike, şerta jî ew amade dike. Melûmê we ana tedî gava ku cesedekî, cenazekî li ser rêkî be, tedî gava heywan bibînin, heywan wî cenazê hanêka dixwin, wî dikişînin, însan bibînin wî radikin. Xwedayê Teala di zerfê 100 salî de ew cesedê Hezretî Uzeyr muhafeze kir ji însana jî û ji heywana jî. Ne rêya însana bi ser ve bû û ne rêya heywana. Sed sal. Gelî misilmana tabî gava ku meriv dibê sed sal di vî esnayê hanêka de Buxtunesrê Babilî mir û qiralekî dinê hatibû mezinê Qudsê qiralekî qiralekî adil bû piştî 70 salî ha di zerfê 30 salî de tekrar bajarê Qudsê ji nû ve îhya kir, înşa kir, tew ji berê xweştir kir gelê misilmanan. Bînayê wan, avayiyê wan, xaniyê wan, dikanê wan, çarşiyê wan, soqaqê wan, bağ û baxçê wan, bostanê wan û erd û zeviyê wan yanî Qudsa Şerîf ji berê daha xweştir bû, daha têr û tije bû. Piştî ku Rê bike. Taziyekî me heye, selayê wan kir bixwînin. Selavî here li hindir ew ê mele heye wê ji te re bixwîne. Here oda îmam û rêgir. ثم بعثه Xwedayê Teala dawiyê wî sax kir. Gelî Müslümanan dibê Xwedayê Teala pêşiyê çavê wî sax dike. Dibê gava ku çavê xwe vedike li wî bajarê Qudsê dirêne ya Rabbi ya Îlahî tew hêj berê xweştir biye. Qala Xwedayê Teala jê re got kem lebîste got tu çiqa mayî? Qala lebîstu yewmen ew ba'de yewmen. Dibê got rokî ya jî danekî nîvrokî. Dibê gava ku Hezretî Uzeyr di ber bajarê Qudsê de derbas bû, serê sibê şeveqê hê nû rojê avêt bû, tînê jê rojê hê nû avêt bû. Ê gava ku şiyar bû rojê nedî got rokî temam. Dibê ser milê dinê gava fetilî dî ku hê roj dervaye got na wele ne rokî belkî nîvê rojê ez hinekî mabim. Qala Xwedayê Teala got bel lebîste miyete amîn. Got tu 100 salî tu mirî mayî, 100 sal. Hezretî Uzeyr jêtirê ku dixewra çi ye? Xwedayê Teala jê re got ya Uzeyr tu 100 salî tu mirî mayî. Ê Xwedayê Teala gereviya ispat bike. Rabbê alemê jê re got fenzur îla taamike we şerabike. Got ya Uzeyr ka li xwarina xwe û li vexwarina xwe birêne. Me got xwarina wî çi bû? Me got hinkî hêjîr pê re bû, tiriyê teze pê re bû, esîra tirî pê re bû. Lem yetesenne Hezretî Uzeyr mêze kir qet yani degiş nebûye, tema wî xera nebûye, ne hêjîrî wî tirş bûne û ne bîn ketiye tiriyê wî. Eynî tu dibê qey te wan hêjîra hê nû ji darê çiniye. Tu dibê qey te wan goşiyê tirî te hê nû ji res çinandiye. Qet weka ku dewr û sal û zeman sera neçe newe. Gelî Müslümanan tedî havîn tê, zivistan tê, payîz tê, bihar tê, germ û serma û yanî bi dev meriv dibêje. Yanî xwarinekî du roja li derva bimîne tema wî xera dibe bîn dikeve kê. Hem Xwedayê Teala jê re got got wenzur îla hîmarîke got de îca kal kera xwe bibere rê. Hezretî Uzeyr ela nebîna ve aleyhisselam gava mêze ki ker miriye goşt û çerm û damarê wê tev riziyane hestî jî bela wela bûne hestiyê bêedevî tê hestiyê kera Hezretî Uzeyr yek li wir ketiye yek li wir ketiye yek li wir ketiye Hezretî Uzeyr ya bi çavê xwe dibîne. Xwedayê Teala got welinec'aleke ayeten linnas. Got ya Uzeyr em ê te têxin ayet em ê te têxin mucize ji însanan re. Yani gere ev serpêhatina te bibe mucizekî ji însana re. Heqîqeten ne mucize ye. Yani tıpkı weka Hazreti İsa ala nebîna ve aleyhisselam Hazreti İsa çawa Xwedê Teala bê bavî anî dünyayê mucizekî bû ev hadîsa Hazreti Uzeyr bi xwe jî mucizekî ye. Heta hinek kitêb dibêjin dibê Xwedayê Teala gava ku pêşiyê wî sax kir çavê wî vücuda wî tev riziya bû. Yani Hazreti Uzeyr yani vücuda wî tamam riziya bû Xwedê Teala çavê wî sax kir. Hazreti Uzeyr bi xwe li vücuda xwe jî rêd Xwedê Teala çawa rih xistekê çawa ku can xistekê xwîn xistekê damar xistekê hereket xistekê dibê Hazreti Uzeyr viya bi xwe jî temaşe dike. Xweda ku em ê te têxin ayet têxin mucize ji însana re. Dêje Xwedayê Teala got wenzur îlel îzamî. Got kayja tu li wan hestiya birêne. Hestiyê kera mirî ku hestiyê wî bela wela bûne, Xweda Teala got wan hestiya birêne, keyfe nunşîzuha, got ka birêne em çawa wan hestiya em wan ji ciyê wan bilind dikin dixin ser hev û em çawa em ji nû de sax dikin. Summe neksuha lehma ku em dawiyê çawa ku em goşt lê dipêçin lê dilefînin. Gelî misilmana ev ya bînin ber çavê xwe, Hezretî Uzeyr ela nebîna we eleyhî selam bi çavê dinyaya we li wan estiya dirinê. Estiyê kerê li wirê bela wela bûne ê li wir ketiye li wir ketiye li wir ketiye Hezretî Uzeyr lê dirine Xwedayê Teala li ber çavî. Dirên wan estiya ji ciyê xwe bilind bûn bilind bûn û Hatin ser hev, taq taq, şeq şeq li hev ketin. Hestiyê dest kete dest, ê mil kete mil, ê stû kete stû, ê serî, ê çokî, ê filan, teq û teq û teq û teq û wan hestiya di hev re derbas bûn, îskeletê kerê çêbû ker li ser nigê xwe, feqet bê goşt, bê damar, bê pirç, bê xweyn, sadece îskeletê bi hestiya. Xwedayê Teala got, Thumme neksuha lehma, got ey Nebiyê Xwedê got ka îca birêne ka em çawa goşt li wan hestiya dipêçin. Hezretî Uzeyr carekî mêze kir, Xwedayê Teala ji ew goşt li wan hestiya hate pêçandin, hate lefandinê, damar ketinê, xweyn ketinê ki û li ser nigê xwe bû heywana mezin, dibê melayketê Xwedê pif kir. Pozê vê heywana hanêka ruh ketê ki û bêedebî tê di huzûra we de ker ziriya. Felemma tebeyyene lehu çi zemanê ev ye jêr peyam bû qale got e'lemu ennellahe ala kulli şeyin qedîr got ez baş dizanim ku hêz û quweta Xwedê li ser her tiştî heye. Gelî misilmanan dibê Hezretî Uzeyr çû çû memleketê xwe. Azan tê xwendinê ez pir dirêj nekim. Çû memleketê xwe ê di zerfê sedsalî de tevî xanî degiştibin, mal degiştibin, însanê sax tev mirine. He? Selat. Got selat. Ha selat e, tamam goxê azanê. Tamam, goxê ew e min tikuna ecele kira. E, dibê Hezretî Uzeyr ala nebîna ve aleyhisselam gelî musulmana dibê çû memleketê xwe bi texmînê çû texma mala xwe Rehên pîrekeka extiyar her du çavê wê kor bûne û seqet li erdê. Divê Hezretî Uzeyr jê re got, Pîrê, got ev ne mala Uzeyr e. Divê got gava got vêya ne mala Uzeyr e divê ev pîrka extiyar veciniqî. Got layê min, got sedsal e ku Uzeyr wenda bûye û tu xeberekî ji Uzeyr me nestendiye. Tu navê Uzeyr ji kur dizanî? Dibê Hezretî Uzeyr got pîrê got Uzeyr ez im. Dibê vêya çokê wê di ber de şikiyan got layê min sedsale Uzeyr wenda bû bê serî berate çû me tu xeber jê hilnanî. Got wele Uzeyr ez im. Ew pîrek hûn zanin kî bû? Hezretî Uzeyr ala nebîna ve aleyhîsselam dema ku ev hadîse hate serî wî emrê wî 40 salî bû. Exlebê pêxembera di çilî de dibin pêxember. Evê pîreka extiyar ku emrê wê bûye 120 sal ew jî hê keçikeka gênc bû, xizmetçiya mala Hezretî Uzeyr bû, sed sal jî ser re çû wê pîrekê bûye 120 sal. Dibê Kurê Hezretî Uzeyr bûbû 120 sal, tornî wî bûbû 90 sal. Dibê vê pîrekê got, got layê min, got Uzeyrê ku ez nas dikim, Uzeyr merivekî ku duayê wî li cem Xwedê meqbûl bû. Xwedayê Teala duayê wî qebûl dikir. Eger ku tu Uzeyr bî, ka dua bike ji Xwedê bira çavê min vebin, ez te bibînim û bira derman quwet têke çokê min ez rabim ser nigê xwe, tu Uzeyr bî ne Uzeyr bî ez ê te nas bikim. Divê Hezretî Uzeyr ala nebîna ve aleyhisselam destê xwe bilind kir û lavayî ji Xwedê re kir, dua kir û destê xwe di çavê wê pîrka extiyar da, çavê wê vebû û derman kete çokê û rabû ser niga. Heqîqeten ku Hezretî Uzeyr ala nebîna ve aleyhisselam e. Divê ev pîrek pir kêf kir û rabû Hezretî Uzeyr bir. Bir cemaeta Benû Îsraîl. Raya me em tînin ser qewmê Benû Îsraîl. Ji wan re got, got ava Uzeyr. Meselê ji serî heta binî hawê ku min ji we re got ji wan re got. Vanê hanêka jî pir kêf kirin. Ê gotin ya Nebiyê Xwedê got gava ku Buxtulnesrê Babîlî kete. Bajarê Qudsê çiqa nusxeyê Tewratê hebûn tev şewitandibûn. Di nava me de kesê ku Tewratê zanibe tune ye. Dikarî Tewratê ji nû ve ji me re bêjî ku em binivîsînin. Dibê Hezretî Uzeyr melaykete avekî pê da xwarinê û Xwedayê Teala ilmê Tewratê temam îlqaê qelbê Hezretî Uzeyr kir. Hezretî Uzeyr ji serî heta binê ji wan re Tewratê got û vana nivîsandin. Gelê misilmana di qenaeta we de, di texmîna we de ew ê tewrê qewmê Benû Îsraîl qarşî vê mucîza mezin çi be? Îca rabûn îfrat kirin. Ve qaletil yehûdu Uzeyrun ibnullahi. Yehûdiya gotin Uzeyr kurê Xwedê ye estaizubillahi. Îca îfrat kirin. Yanî pêxemberekî ji meqamê nubuwetê derxistin, wî birin meqamê uluhiyetê, dîsa xwe ji dînê Xwedê derxistin, bi vê gotina xwe kafir bûn gelê Musulmanan. Xwedayê Teala Eze we Celle ji bona çi ji me re vê hadîsa anêk re dibêje? Xwedayê Teala baş dizane. Pêxemberê me jî gotiye, E natirsin ku hûn terka dînê xwe bikin, hûn bibin Yehûdî ya file. Lê belê. Xwedayê Teala vana ji me re dibêje ji bo ku em exlaqê qewmê Benû Îsraîl di xwe de çênekin. Xwedayê Teala dibê ey ummeta Muhammed! Ummetê beriya we ewa kirin, ewa kirin, ewa kirin, ji rêya heq derketin, rêya xwe şaş kirin, bûn musteheqê ezabê Xwedê. Eger ku hûn jî wisa bikin, hûn ê jî bibin musteheqê ezabê Xwedê. Yanî dînê Îslamê ne îfrat û ne tefrît. Ne gere meriv muqeddesatê xwe, pêxemberê xwe, haşa, meriv wan neke ji rêzê, bi wî çavê jî gere meriv wan nerêne û gere meriv enbiyayê Xwedê ji meqamê nubuwetê dernexe, meriv wan nebe meqamê uluhiyetê, haşa we kella. Fila gotin Îsa kurê Xwedê ye, Yehûdiya jî gotin Uzeyr kurê Xwedê ye. Estaizu billah her du jî bi vê gotina xwe îfrat kirin ji rêya heq derketin. Em dibêjin çi? Em dibêjin Eşhedû en la îlahe îllallah we eşhedû enne Muhammeden Resûlullah. Ji Xweda pê ve îlah tune ye, Muhammed jî pêxemberê Xwedê, qasidê gotina emrê wî ye. Hezretî Pêxember însanekî ye, Hezretî Pêxember beşer e, la kel beşer, weka beşerê ji rêzê nîne, bel huwe yaqûtun beynel hecer, weka yaqût di nava kevira de, yaqût jî kevirekî ye, ema qîmeta yaqût çiqasa mezin e, a qîmeta Pêxembera jî li gor însanê ji rêzê ewqa mezin e. Gelê Musulmana Xwedayê Teala me we û temamê Musulmana ji xêr û bereketa Quranê mehrûm neke, ji şîretê Quranê mehrûm neke. Xwedayê Teala destê me ji zincîra Hezretî Pêxember neqetîne. Xwedayê Teala me bi saliha re heşr bike. Xwedayê Teala îbadetên me we tev qebûl bike. Wa axiru dawana enilhamdulillahî Rabbil alemîn. El Fatiha.